li Hema û Îdlibê pêgehên çekdaran bi dijwarî tên bordûmankirin. Ew 8 rojên bordûmana fîrokeyên Rûsyayê û helîkopterên hikûmeta Sûriyê li ser gundewarên Hema û Îdlibê bi dijwarî berdewam dibin. Li gor çavkaniyên opozîsyonê di encama bordûmanê de çend binkeyên tenduristî û saziyan xizmetguzariyê ji kar ketine. Herwiha li gor komspiyan wate berevaniya sivîl topbarana Artêşa Sûrî ser bajarokê Kefir Nebûdê li bakurê rojavayê Hemayê navenda wan wêran kirin. Endamekî komspiyan dibêje sibeya zû navenda me li Kefir Nebûdê bi rêya doşka û çend mûşekan hat armançkirin di encamê de piraniya navendê ji kar ket. Li gor çalakvanên xwecihî û çavkaniyên opozîsyonê, heft helîkopterên Artêşa Sûrî gundên Çiyayê Zawiyê li Îdlibê bi rêya bermilên teqîner kirin armanc herwiha bajarokê Kinesfere li başûrê Êrihaya Îdlibê bi mûşekan hat armançkirin. Di encamê de li gor heman çavkaniyan 5 sivîlan canê xwe ji dest dan, di nav wan de jî 2 zarok hebûn û bi dehan jî birîndar bûn. Li aliyê xwe yê Ewqafa Navçeya Çiyayê Zawiyê li Îdlibê tirsa ku mizgeft li aliyê fîrokeyên Rûsyayê û helîkopterên hikûmetê bên armançkirin, nimêja înê di nav mizgeftan de qedexe kir. Piştî ku gera 12yê astanayê bo krîza Sûriyê bê ti encam bi dawî bû, fîrokeyên Rûsya û hêzên hikûmeta êrişî pêgehên grûpên çekdar li bakurê Hema û başûr û rojavayê Îdlibê kirin. Bi nêrîna çavderên opozîsyonê heta niha nehatiye naskirin ka armanca Rûsya û hikûmeta ji wan êrişa ezmanî dijî devara bêçek li Îdlibê li gor rêkeftina Soçî çi ye. Di heman demê de jî Tirkiye xwe li bêdengiyê daniye. Hevtirîpî vê yekê desteya Tahrîr el-Şam li Nusrayê berê ragihand ku wek Heyfil Hilanînê dijî êrişên Rûsyayê hêzên wan binkeya Himemîmê û Rûsî li Laskiyê bi rêya 35 mûşekan girat kirine armanc.